Bînerên hêja wek me di destpêka bernamê de da zanîn evro gelek merasîmên taybet ji bo salvegera 18 ya êrîşên 11 September birêve diçin. Yek ji wan merasîman li Wezareta Berevaniyê ye anko Pentagon. Îsal hevkarê me Dexîlê Şemo rastewxwe ji Pentagon bi me re ye. Dem baş Dexîl, rê û resmên 11 September li Pentagon çawa derbas bûn? Rêwresm wekû her cihekî dî wekû her sal jî bi rêzgirtinî li wan qurbaniyan helbet li çendîn cihan îro ev merasîm dest pê kirin bi deqeyeka bêdengiyê ji bo rêzgirtinê li wan qurbaniyan. Lêre li Pentagon berî wê deqîqa rêzgirtinê ji dest pê bike navên 184 kesan Ew ên hatîn kuştin li roja berî 18 salan wekî îro lêre li Pentagon navên wan hatin xwendin. Ev ca deqîqeyeke rawestandinê û mezinekar bi destên Pentagon qeftên gulan danan ser cihê bîrewerî û rêzgirtinê li wan e. Tê çaverêkirin ku demek piştî niha mezinekar bi destên Pentagon pêşwaziyê li serokê berê yê Amerîka George W. Bush bikin. Ku li serdemê serokatiya wî ew êrişên terorîstî hatibûn kirin, ew ji wê bê bo rêzgirtinê li wan qurbaniyan. Helbete piştî rêwresmên ku rismeke kurtê vê sibehê li Koşka Spî serokê Amerîkî Donald Trump digel xanimayekê hatin Pentagon ji bo rêzgirtinê û ji bo ku gotareke gotara xwe bide. Baş e Dexîl wek te got ku Serokê Amerîka Donald Trump gotarek da li Pentagonê. Gelo peyama wî li vê bîreweriyê çi bû? Revîn berî ez behsê peyama wî bikim ku helbet dûr bû ji pirsên siyasî û mesela ku her careke serok baxivitin tedî deft avête neyarên xwe lê li êre wekû rojeke nexweş bîreweriyeke nexweşa niştîmanî bû dûr bû ji wî alî pitir behsê qurbaniyan dikir bitir behsê rêzgirtinê li wana dikir bitir behsê hindê dikir ka çawa birêveberiya wî wê piştevaniya Pentagon bike ji bo mesela di Zêdekirina xerciya wê û ji bo ku rûbirûy neyarên Amerîka bin bi taybet jî ev karên terorîstî yên ku li Amerîka tên encamdan û li derveyî Amerîka jî tên encamdan. Helbete wî pitir behsê qurbaniyên wan kir, pitir rêzgirtinên wan kir. Wî çend nimûne jî xelk înabûn ku kes û karên qurbaniya bûn behsê wan dikir. Bo nimûne xanimek 17 salî Di wextê êrîşê de wekî îro ça babê xatira xwe ji diya wê dixwaze û tê karê xwe li Pentagon êdî navegeridin. Berî çendekê wê xanimê lêre li Pentagon bîreweriya 17 saliya ji dayikbûna xwe kir. Yanî pitir ev behs nebûn serokî dikirin û pitir behsên kesayetî bûn. Ji bilî wê jî dest pê kir bi bîreweriyên xwe çawa li roja êrîşê ew li ofîsa xwe wê dî çawa her du bircên bazirganiya cîhanê li New York ketin ber armanca bûn armanca wê êrîşê û çawa ew bi xwe jî viya bi here bersivê wekû çawa alîkariyê bike ji bo ew. Ev ca mesela peyamê wî peyamek peyamek bû bi rastî ji wekû hemû caran li rojeke wesa tên tê gotin ku Amerîka bihêz e. Amerîka wê bimîne bihêz û Amerîka wê bersiva wan karên terorîstî bide ku eger hat û rûbirû bibe li her cihekî hebe. Amerîka Yekgirtiye, ev bû peyamê serekiyê ku Serokê VI bêjt li vê rojê. Baş e Dexîl, ji bilî peyama wî, beşek ji gotara Serok Trump helwişandina danûstandinên bi Talîban re bû. Wî dixwest çi bêje? Tu dizanî berî çend rojan wî ji nişkê ve ragihand ku danûstandin yan danûstandin eşkere bûn ev ev belkî heşt meh hene danûstandin heyîn lê ji nişkê ve wî got ku li bere nûênerên Talîban bi hikûmeta Efxanî re bên lêre li Washington li Camp David bicivîn. Wî ew ew ragihand û got jî ku ew danûstandin êdî neman bi yekcarî hatin birîn. Lê niha li vê gotara xwe ya wî behs kir gotara xwe ya îro li Pentagon Wekî çawa wî xetayê rawestandina wan danûstandinan ê xist stoyê Talîban, dema ku Talîban berî heftiyekê êrîşek kirî û heta Emrîkiyek di wê de hatiye kuştin. Wekû çawa wî ji wan bêje ji wan re got ku wan Talîban hez dikir hêza xwe diyar bikin li demê ku danûstandin heyîn û li demê ku hewlên aştiyê heyîn. Lê Amerîka wê naqebûl nake û got jî ku li çar rojên borî Piştî wan ragihandinê Amerîka pitir bihêztir êrîşî Talîban kiriye û êrîşî armancên wan kiriye. Ev ca. Wekî çawa wekî min gotî jî wî dixwest xetayê bêxte stoyê Talîban û danûstandinên aştiyê neman êdî. Hevkarê me Dexîl Şemot û rastewxo bi me re bû ji Pentagon gelek spas.